Duh roja Pêncşemê Serokê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan ragihand ku Serokê Rijêma Sûrî Beşar El Esed kar dike li ser avakirina dewleteke taybet bi xwe li wan deverên ku di bin destê wî de ne û vekiriye li ser Deryaya Spî. Her wiha dirustkirina peywendiyên taybet li gel çend dewletên alîgirê ji wî re wekû Rûsya û Eyran. Her wiha Erdogan da diyarkirin ku ew berjewendiya gelê Sûriyê dixwaze û navça ewlehî ya ku Tirkiye tekezî li ser dike li berjewendiya gelê Sûriyeyê de ye. Erdogan her wiha got ku piştgiriya Rûsî û Eyranî ji rejîma Esed re bûye tişteke eşkere û neveşartî ye. Û li ser mijara mayîn yan nemana Esed û hikûmeta wî, Erdogan da diyarkirin ku dibe Beşar el Esed bibe aliyek ji qonaxa veguhêz li Sûriyê di çarçoveya dîtina çareseriyê ji bo Sûriyeyê. Her wiha ragihand ku ew li gel Serokê Rûsî Vladimir Putin re civiyaye û jê re gotiye ku Esed kar dike li ser avakirina dewleteka taybet bi xwe. Dirêjahiya vê dewletê ji Şama paytexta Sûrî dest pê dike û parêzgeha Hemayê û Humsê heta Laziqiyê li xwe digire û ev dever 15 ji sedê ji mesaheta Sûriyê digire. Serokê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan her wiha da diyarkirin ku wezîrên derve yê welatên Tirkiyeyê û Rûsya û Amerîka wê li gel hev bicivin ji ber karkirin li ser rewşa Sûriyeyê. Ew jî di nav civînên Komîteya Giştî ya Neteweyên Yekgirtî di heftiya bê de û li ser vê bingehê ew dikarin paştir Erebistana Siûdiya û Eyran û dûvre Yekîtiya Ewropa tevlî van guftûgoyan bikin. Her wiha û li ser helwêsta Tirkiya beramber hêzên YPG yên bi ser partiya PYD ve, got Amerîka şaş bû dema ku rêxistina YPG pesn nekir bi rêxistinekî terorî. Her wiha got ku ew ê li gel Amerîka danûstandinan bike li ser helwêstên Amerîkî beramber hêzên YPG.